Padişah de pişelîn got, mamosteyê min kar bi lez ne baş e, lê tu çawa dikarî vê yekê ji mirovan re bibêjî? Beydaba bişirî, bi çîrokekê kevin padişahê min. Çîroka dervêşekî dilsoz û kûçikekî ku tu kes ji wî dilsoztir nedidît. Çîrokek dilşewatî ku îşaretê dide me ku kar bi tirs û lezê kareke ku me dikuje. Padişah serê xwe hejand, beydaba dest pê kir. Carekê di gundekî de dervêşekî dilpak dijiya. Navê wî Devdat bû. Devdat bi jina xwe û zarokê xwe yê biçûk re dijiya. Devdat kûçikek hebû, kûçikek biçûk lê dilsoz wekî dilê xwe hebû. Navê kûçik Rîçak bû. Rîçak ji zarokê biçûk re bibû dapîr, hev jîn parêzgar. Roj û şev di nav malê de Rîçak li dora zarokê xwe digeriya. Rojek dema dayîk ji bo karekî derket çû bajar. Devdat li malê ma. Devdat dît ku zarok di himbêza xwe de razayîne. Bi xwe re got: Ez ê biçim ber çem wek dervêş, da ku nimêja rojê bikim. Rîçak li nav xanî bi tenê ma bi zarokê biçûk re. Devdat zûne hat. Bayek hat û erdê hejand. Marekî mezin, marekî reş bi kulekê re hat hundirê malê. Ev mar çavên wî li ser zarokan bû, çû nêzîkî wan. Rîçak kûçikê dilsoz ev dît, bi tirs xwe avêt ser mar. Mar hêrs bû, çêl bû, êrişî Rîçak kir. Lê Rîçak jî li ber xwe dida. Mar û Rîçak zêdetir şer kirin. Mar dora wî dipêçand, Rîçak bi diranên xwe ewgez dikir. Wax bi wax mar ji nava nivîna zarokê bêhîs hat dûr xistin. Mar hatibû kuştin, Rîçak jî devê wî bi xwînê sor bûbû. Teva hiya bedena Rîçak ji heta lingê bi xwîn pêçayî bû, lê dilê wî hîn lê dida. Dilê wî hîn jî li ber zarokê dida. Devdat ji ber çem vegeriya. Gava ket nav malê, Rîçak hat pêşberî wî. Devdat dît kûçik tev bi xwînê pêçayî ye. Lê Devdat bi tirsê û lezê fikir nekir. Tu fikir nekir. Jî xwe re got: Min ji bona zarokê xwe Rîçak hîşt. Ev Rîçak jî çû û zarokê min kuşt. Bi hêrsa kor û tirsê Devdat ber bi Rîçak çû. Bi gopalê destê xwe yê mezin ket ser laşê Rîçak û gopalê li serê Rîçak da. Rîçak bê deng bê hawar bi lêdanê ew kuşt. Devdat bi lez di nav malê de geriya. Got: Zarok, zarokê min, çû ber landikê. Landik vekirî bû. Zarok di nav landikê de bû. Nivistî û raza bû, bi tenê raza bû. Lê li tenişta landikê marê reşê mirî parçe parçe bû. Bi xwîna sor pêçayî bû. Rîçak kûçikê wî yê dilsoz mar kuştibû. Zarokê wî parastibû. Devdat dema xwîna bêwateya li ser destê xwe dît. Dît ku Rîçak ji bona zarokê wî bi hemû hêza xwe ya dawî de jî ji bona wî şer kiribû. Devdat li wir rûnişt û giriya. Lê girî ji bo çi? Rîçak çûbû. Yê dilsozê wî bû çûbû. Tu nikarî wî vegerîne. Devdat ji wê rojê heta hizra dawiya jiyana xwe bi gunehkariyê re jiyanê kir. Her şev ji xwe re digot: Min karê bilez kir. Min pêşî nezanî ew xwîna çi ye. Min nezanî ku xwîna marê kuştibû. Min rastiyê nezanî. Beydaba serê xwe li padişah hejand. Padişahê min karê di tirsê de, karê di hêrsê de, karê bilez, ew karê ku mirov dikuje. Berî tu ferman bikî bifikire, berî tu lê bixî bibîne. Tu Rîçakê xwe yan zarokê xwe wek xirab nas neke.
Padişah serxwe hejand. Aha ez têgihîştim. Kar bi sebir û hedar di rastiyê re tê. Bêdeba bişirî. Ev çîrok di Sanskritî de Brahmîn û Mungoz e. Em Kurd jê re dibêjin. Derwêş û kûçikê dilsoz. Eger ev çîrok bandorê li ser hizratê kiribe, bila bêhna xweş û rastiyê bêtirte.